Hole 150 kîlometran li bakura Şamê ye. Xelkê wê pitir kehreba bi hêza tava rojê di nav malan û dikanan de bi kar diînin. Em dikandar rastî kêmbûna elektrîkê dibin. Ez mast û penêr û ayskirîmê difiroşim. Lewma ez neçar im wizeya hetavê bi kar bînim ku 150 amperên elektrîkê berhem dide. Li gel wê em betariyan jî bi kar tînin. Kêmkehreba ji encamê şerê şeş salan xelkê Holê neçar kir van textên dirustkirina kehrebê bi tava rojê peyda bikin û panke û dezgehên pêtivî pê bi ger bêxin. Li vir kehreb tenê saetekê heye. Ev hemû dezgeh bi patriya kar dikin. Em neçar in kehreba bi hêza rojê bi kar bînin bo tijîkirina patriyan û pankeyan li vê germê. Li nêzîk Şamê xelkê dûma textên gerok bi kar dînin bo bigerxistina matorên pampkirina avê. Dûma devera jêrdestê serheldaya ye û neft û gaz û kehreb nîne yan jî gelek giran e. Hizra vê erebê piştî giranbûna buhayê niftê bû. Em neçar bûn rêkeke guncane bibînin. Ji ber bilindbûna buhayê kehrebê me jimarek ji textan yê gerok danîn. Ev ereba 12 text li nav bajar digeridin û matorên avê yên xelkê didete karî ji bo derxistina ava bîra û ew herwesa patriyên kevin dadigire ji bo bikarînana li demê pêtivî. Ew projeyeka gelek hêja ye. Bi bê dengê tankên avê pir diket. Berê dengê matoran gelek bilind bû. Lê piştê me texte anîn em tanka pir av dikeyn. Bê kes pê bihesid. Hêza kehrebê ya bi tava rojê bêpere ye û ew erebeyên wan vediguhêzin jî ji paşmaya otomobîlên di şer de xirab bûyne.